Di berdawambûna zincîra şewtandina zeviyên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê careke din agir bi zeviyan li derdora Qamişlo û Girkêlekê ket û ziyaneke mezin gihîşte jêdera tekane ya cotkarên Kurd. Du hin parça vîdeo li ser torên civakî hatin belavkirin. Têde diyar dibin ku agir bi zeviyên Kurdan li gundê Tilşeîriyê ser bi Qamişlo ve ketiye. Ji aliyê xwe ve ragihandina Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê amaje pê kir ku agir li her yek ji gundê Ebu Hecer û Cinêdiyê û Yûsifiyê yên başûrê bajarokê Girkêlekê ketiye. Laliyekê din jêderên Xwecihî eşkere kirin ku şandek ji hevpeymaniya navdewletî seredana hin berpirsên pêdê kir û mijara şewtandina zeviyên Kurdan bi wan re gengeşe kir. Şewtandina zeviyên Kurdan ji bêhtirî mehekê li Rojavayê Kurdistanê berdewam e û rêveberiya pêdê tu hewlekê ji bo wê diyardeyê nake û ta niha bi 10,000 hektar zeviyên Kurdan ji herêma Kobanê ta dêrka Hemko daye berxwe. Li gor amarên fermî ta niha zêdetirî 40,000 hektar şewitîne û 19 milyar lêreyên Sûrî ziyan gihîştiye cotkarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Ji bilî ku pêdê xwe wekû deselatdar dide nasîn tu hewleke rijd nedaye, lê ta niha cotkarên ku çavên wan ji salê ta salê li wê demsalê ne nehatine qerebûkirin.